Eva 5 rojên rejema Sûriye êrişê deverên cuda cuda li başûrê Sûriye dike û rêkeftina rawestandina şerq û di navbera Rûsya, Amerîka û Urdunê de derbarî wê deverê hatibû kirin bin pêkir. Wek yekem car jî piştî rêkeftina kêmkirina asta şer li başûrê Sûriye, balafirên şerker yên Rûsyê jî beşdarî du topbarankirina deverên opozisyona Sûriye de yên li rojhilatî gundewarê Derayê de kir. Ajansa Fermiya Binkeya Hmîmîm li ser Twitterê got ku balafirên Rûsî beşdarî di topbarankirina deverên opozisyona Sûriye de yên li rojhilatî gundewarê Derayê de kir. Eşkere kir ku Nikolay Tîblov gotiye ku beşdariya Rûsan di vegerandina kontrolkirina deverên başûrê Sûriye girê daye bi nebûna alîna li ser wan nehatiye lihevkirin di çarçoveya hêzên beşdar di vê proseya leşkerî de wek amajeyekê bi milîsên Îranê. Di heman mijarê de gund û bajarokên devera Elûcat rastî topbaraneke tund hatiye hevdemî ku şer û pevçûnên tund lê bereyên El-Şurma, Eddama, El-Şiyah û El-Bustan hatine encam dan. Di encamê de hêzên opozisyonê karîbûn êrişeka rejimê rawestînin, êrişeka berûva jî wê li ser rejimê bikin. Herwiha 10 çekdarên rejimê kuştin. Jê derna xwecehiyên Sûrî dana xuyanî ku beşdariya tund ya balafirên şerker yên Rûsî di topbarankirina bajarokê Busra el-Herîr li rojhilatî gundewarê Derayê de ku ji deverên opozisyona Sûriyeyê destnîşaneke ji beşdariya Rûsya di proseyên li ser başûrê Sûriye dawiya rêkeftina kêmkirina asta şer li wê deverê. Dubara vêxistina vî şerî li başûrê Sûriye li gorî çavdêran gelekî hestiyar e, bi taybet wê bandorê li welatê Urdunê bike ku di rojên borî de gundên li ser sînorê wê rastî hatina bi hezaran koçberên Sûrî yên deverên ku topbarankirina rejim û Rûsyê ew armançkirina hatina wekû hevrêzkarê Artêşa Azad Ebu Tewfîq Elderî tekez kiriye. Li gorî pisporekî leşkeriyê Amerîkî di vê derbarê de belav kiriye ku eger heye zêdetir ji 150,000 welatiyên Sûrî yên ku niha deverên wan şer rûdaya koçberî Urdunê bibin. Beremberî wê yekê jî welatê Urdunê belav kiriye ku ew êdî nema dikare pêşwaziya penaberan bike. Penaberên Sûrî û penaberên berînha jî li Urdunê dimînin barekin li ser civaka Urdunê. Lê ji ber biratî û cîrantiya di navbera welatiyên Sûriye û Urdunê de ev bar bixwegirtine. Alî Umar Ark.